Îsal pez zû dest bi zayînê kirine. Di mercên asayî de divê pez destpêka meha sibatê bizên. Lê dema ku heywan havînê têr diçêre, zû tê beranê û lewma jî werza zayînê jî nû dest pê dike. Zivistana herêma Krasnodarê bi giştî nerm e. Îsal jî tenê careke berf bariye. Ji xwe berf bibare jî zû dihele û lewma jî pez her tim li beyarê ye. Şeniyên gundê Satovê weke piraniyê nişteciyên tevaya herêmê bi çandiniyê ve mijûl in. Kêm kes pez xwedî dike. Telman nepeniyên xwedîkirina pez hêj ji ciwantiyê de dizane. Lê mercên erdnîgarî û avhewaya Krasnodarê xwedî taybetmendiyeke cuda ye û zehmetiyên xwe jî hene. Erdê Rûsyayê de birçîzanî kê bimîne? Erdê ewrê ku merî ku naxwaze jiyanê bike. Însanê ku bixefte vî erdî kes birçî namîne. Xwe jî tên bila ew erdê ku vira em lê dimînin, vira hemû tişt dertê. Ew dibêjin ê Sîbîr Sur erdê Rûsyayê 15,000 20,000 kîlometre serê wê wî alî ye. Zehmet ew e ku vira erd çêrandin hindik e, gelekî kêm e. Vira erd gitêne çandinê, genim e, erd in. Vira heywandî rast e erdê kê heye ew xwayî dike, erdê kê heye nikare xwayî ke. Krasnodar mezintirîn herêma kiştûkalî ya Rûsyayê ye. Ji ber ku axa wê berdar e û avhewaya wê jî ji herêmên din ên Rûsyayê nermtir e, hin cotkar dikarin salê du caran jî berheman rakin. Têlmanê Reşîd tenê tûfirengiyan diçîne. Lewra lênêrîna wî rehet e û nirxa wê jî li bazarê pir buha ye. Tûfirengî em 11 meha jê re qulixê dikin, dixebitin 11 meha. Ji em zivistanê mehekê du kar tine nav de, em bêjin ha dibîne. Pey re dest pê dikin kaxa wê, evên berakirina wê, temîzkirina wê, erdê wê ya, dewra wê girtina wê ye. Û paşê jî du meha, sê meha şûndayî dayê derê eva. Meriyeye ew Sofî dibêjî, Kabaşkî dibêjî, wî re ew rehet e. Meriyeye ji gişka jî lê dixe. Her sezonê lê dixe, ji wîya jî dirifişe. Pamîdora jî lê dixe, badircanê hêşî reş ewana jî lê dixe, kelema jî lê dixe. Yanî meriyeye ku xebata wî nefer gelek in, Çend erda reşîne. Gundê Sadovê li herêma Krasnodarê dikeve nav sînorên Komara Adigê ku nêzî 200 malên Kurd lê diciwarin. Malbata Têlmanê Reşîd jî piştî salên nodî ji ber şerê Qerebaxê ji Ermenistanê bi neçarî koçber bûye û li vî gundî bi cih bûye. Salên penaberiyê yên li Azerbaycanê, kirênişîniya çendin salan a li Moskow, ev bi xwe jî êdî nizanin ka ew 30 sal çawa derbas bûn. Vaye êdî nifşeke nû mezin bûye, neviyên wan ên ku li Rûsyayê ji dayik bûne. Ermenistanê ji şerê file ekê ecem dest pê kir. Paşê em ji re bar kirin, mezinê me kişikê em ek bûn, derketin ji re hatin. Krasnodarê jî em hatin, heyvan meyvan kirîn, ew fêrma hildan seba seba ekin zar nevî asayî de wext wext sal hat derbas bû çi sal. No ziman gotinê em sêravne em kurmancî xeber didin mal de. Zara jî ji welatê Ûrisa ye. Çi jî bikî sêravne ji Ûrisî xeber didin. Ji televîzyonê kişkî kanalê Ûrisa dinêrin, ji re hildidin kişkî. No çiqas çi ter bêjim gelek Ûriskî zanin çê em kurmancî. Hevdalê Zeynê dingo temola Qulingî zozana te seze Piştî. Piştî karên rojane yên giran ku hem jin hem mêrên gund terê xwe heye, derfeta gundiyan heye ku li malekê kom bibin, cîran, zar, kal û pîr guhdariya stranên gelêrê bikin an jî derd û kulê hevdu guhdarî bikin. Bêje oda sûr Melî Paşa me. Wezê siyarim siyarê cindî me bedewa nava qîzê bûkê hêlê me. Kesekî xwedanê xêr a tîne destê Evdalê lawê Zeynê bigire. Lo bibe doxterekî ma bigerîne lo bigerîne. Bêguman tu civata wan bêyî vegotina bîranînên penaberiyê derbaz nabe. Ji xwe yên temenmezin mîna dîrokên zîndî yên penaberiyê ne. Ez 17 salî bûme kurmanc vê sirge kirine kurd. Birine Qirqistanê. Wira em Qirqistanê mane bavê min wana revîn hatin. Hatine Rûs Azerbaycîn. Ya min jî tu jî bala geminê we dikime rûreşî 18 zar mezin kiriye. Ez xwe jî naka bala car ketime sedî de. Sed salî me. Şikir esala Xwedê min xerabî nedîtiye, min xerabî jî nekiriye. Hem mêşe jî bala aha bira şahî be ser Kurda jî, ser milet jî, ser we jî. Temamî cimetya gundiya werin bala xwe binê hela binêrin qulingî zozana tîne deşta Erebstanê tevda tîne lo tevda tîne. Jîna me rind diçe. Jîna me rind e wele. Em dixwazin wisa jî hinekî kurmancê me ser best bin. Ser best bin. Xweliya me heve. Jîna me hinekî heve. Em vêya dixwazin. Em nava miletê Ûristane wele me xerabî jî neke. Jiyana me jî rind diçe. Kesî ji me re pîsî nekiriye. Em cîna re tev ew me rind diçe. Zarê me zimanê xwe kurmancî zanin. Kurmancî xeber din. Zarê me Ûrisî xeber nadin malda. Warê bê hekîma. Şêniyên gundê Sadovê gazinan ji jînê xwe nakin. Lê gazinên wan ji qeder û çarenûsê, a rast, ji çarenûsa xwe ya neteweyî heye. Kî dizane dibe ku kilamên wiha jî şêwazekê gazinên penaberiyê ne. Kamil Şeddadê, Rûdaw, Gundê Sadovê, Krasnodar.